Konferansa yekem a jinê ya Desteya Perwerdeyê ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê hate lidarxistin. Di konferansê de xebatên perwerdeyê hatin nirxandin û bi taybet bal hate kişandin ser rola jinê di xebatên fêrkirinê de û hate gotin ku jin di afirandina nifşekî nû yê serkeftî de kedeke mezin dide. Her wiha bi navê Kongra Star konferans li tevahî jinên Bakur û Rojhilatê Sûriyê hate pîrozkirin. Di konferansa yekem a jinê ya Desteya Perwerdeyê de Hevseroka Encûmena Cîbicîkar a Rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatê Sûriyê Bêrîvan Xalid axivî. Vê konferansê yekemîn li ser asta Bakur û Rojhilatê Sûrî ya Desteya Perwerdê ya bi taybet ya Jinya Xweser li we û li hemî hevalên di qada perwerdê de û hemî hevalên heta îro roj wekî hevalên jin di qadên xwe de, di çeperê xwe de cî girtinin û berxwe didin. Helbetê di destpêka şoreşê de heta îro roj di hemî qadê me yê heyî jinê pêşengtî girt, jinê erk û misyon girt ser xwe û bi rastî jî di wan qada de sîstemkirin, avakirin li ser milê xwe girt. Lê îro roj heger em behsa qada perwerdê bikin ya herî ku Dîsa jî pêşengtî kir û ya herî ku erk girt ser milê xwe jin bû. Di destpêka şoreşê de her kes di wê ferqê de bû ku zor û zehmetî pir bû. Astengî pêşiya jina bi giştî di civakekî wekî ku em tê de, civaka ku ser esasê hişmendiyekî Ku qebûlkirina wî ji jin re bi sînor e, zor û zehmetî li pêşiya jinê bi giştî hat dîtin. Lê di qadekî wekî qada perwerdê, rastî jî ro bi ro bi pirsgirêk, bi zehmetî, bi kelem jina perwerdê, jina ku di qada perwerdê de cihê xwe digirt li hemberî wê dihat dîtin. Lê em vê jî bêjin, ti pirsgirêk û ti zehmetî û ti kelem jî nikaribû vîna vê jinê bişkîne. Jina ku di esas de perwerdekirin ji cewherê wê ye. Heger em bêjin ji perwerdekirina malbatê be, civakê be û di eynê wextê de perwerdekirina giştî be.